Nuka ez ê li nava elwên Akrê de diyar e Akrê devereke geleke dewlemend e berhemên xwemalî, berhemên çandinî. Wekû tu dibînî ev e dîmenê nava elwên Akrê de diyar e deha berhemên xwemaliyên deverê li vêre hene. Wekî min gotî devereke dewlemend e lewra cotyarekê zor berê xwe da karê çandinê û ev berhemên xwemalî dixine nava bazarê de bi taybetî elwa hevçerxa Akrê ku li vê dûmahiyê de hatiye dirûstkirin. Kak Selam kasibkarekî deverê ye. Bila min behsî berhemên xwemalî biket. Kak Selam nikel Akrê çi û çi heye li lêre? Maşallah bînî bazar gelekî germ e, gelekî germ û teqrîben nêzîkî nehûnî ve ji xelk axlebê çû ve bes herî germ e. Belê. Seyda pêşekî pe xêrhatina kenalê Kursat dikin û pê xoşhal bin pe hatina go. Tiştê me wekî bêjin tiştê menteqê ye, tiştê xomalî ye, temate ye, pîvaz e û tiroz ye û şiftî ye û xir tiştê xomalî ye elhemdulîlah û bihakê erzan îş e rastî we ne ku yê giran bî. Tiştê menteqê ye elhemdulîlah tiştekê baş e û xir tiştê menteqê ye seyda xwe tiştê biyanî yanî navdanî ye mewsimeke wextê Yanî wextê tiştê menteqê ye. Belê. Lêre ziyadtir çi tête kirîn Seyda? Belê. Xwedê Seyda pîvaz tête firotin, şiftî têne firotin, xiyar tête firotin, tirozî ye û xiyar e û bacan e û bîber e û hemî tişt tête firotin Seyda. Dûnê min pisyar kir sehra şimtî biçeka bilind bûye sebeb çi ye? Xwedê Seyda sebeb heke tiştekê zor bît, heke tiştê zor bi Seyda dîmayê erzan e. Heke kêm bît Berev giran bûn veçît. Bo nim. Sehra çend bû? Belê. Nuke xwedê nav bîstana cimatê êzidiya mem çîn wêrê bar dikin kîlo bi 300 a kîlo bi rib'ê ya du 75 a. Pêşî nuke ve berî de 15 20 rojeke pîkema şimtû vêrê tate firotin seyda. Ê 8000 a 7000 a 100 a 150 hezar a. Nuke ev hemû tiştê ku lêre tu li ziyadtir li kê razî ku yanî bi reyate xira baştir e. Yanî çawa seyda? Meselen kualîteya wê baş bê bo nimûne Taze min gote te kirtop gelek ev dilê min e. Nuke lalê te kê ev dilê te lêre ya ciwan ev. Belê xwedê seyda kirtop kirtopa reqemiyeke maşala pîvaz maşala debê şîşe ye. Yani tiştê menteqê elhemdulillah xir tiştî nimûne ev ez ev e şiftiye şiftiye dereceyeke seyda. Kak Selam eger biçin şimtî nuke meselen gelek caran pisyar kin bijnê em Bo nimûne ku bizanên şimtiyekî baş ev e? Xwedê Seyda Şiftî ev e bo nimûne wê tê de nehate xwardin, wê tê de yê dereceyek e. Bo nimûne heke tu destê xwe lê dê heke şiftiyeke yê req bît nehate xwarin yê bizmar daye. Em dibêjimê yanî em dibêjin yê bizmar daye yê req e. Yanî heke tu kêrkê lê dey kêrik tê naçît. Yekî dest dê tu. Yekî dest dê meseleyê ku e? Çunke Seyda hev ev ê nimûne ev e. Belê dengê diyar e Seyda tîvlê wê yê teng e. Yanî heke tu destê xwe lê dey dengê ay ved de teve. Bes nûke wê tê de bo nimûne bo nimûne Seyda ev e ev ê req e ha ev şiftiye niye yê req e nahête xwarin yê req e. Tîvlê wê yê req e nahête xwardin. Belê nisbet Se'ra wê çend e? Se'ra wê xwedê Seyda em kîlo rib'ê bar dike navê zîda kîlo bi du 75 a sê sed in sê û nîv in. Belê Seyda. Û kirtopa û pîvaz çend e? Kirtop xwedê ew pîvaz kirtop 400 a ye. Pîvaz jî her 400 a ye, çar û nîv a ye û sê û 75 a ye û ev e bihayê wan in. Selam tu bînî ev sale se'er baştir an salê çoyê? Xwedê teqrîben hew wekî par e Seyda. Se'erê wan natîne gorîn. Bes şimtê menteqa me ev sale cimatiyê Êzidiya gelek ciwantir e yanî şimtê me lawtir bû. Ev sala çi berhemekî kêm bû? Berhemê kêm? Xwedê Seyda hemî berhem elhemdulillah zor bû rastî. Hemî berhemê zor bû ev sale yanî petate, pîvaz e, şiftî ye û xiyar e û tiroz ye û bacan e û bîber e û hemî tiştê zor e elhemdulillah. Selam zor spas bo te. Memnun. Gelek suba sax bî. Ewa we dîtî yanî nava elwên Akne diyar e berhemekî zêde nûke nava bazarê de heye. Û ev ê bo eger ku cotyarekî zor ê deverê bête vêre berhemê xwe erz ket û bûye sebeb ku kasibkarekî zor jî li vêre yanî dahatê wan ê rojane li ser van berhema bêt vî karê bêtin û ev ji bilî ku ew berhemê ku li vêre tête xirvekirin dîsa bi keya û pîkema tête rewanekirin bo parêzgehên dîtir bo nimûne bo Hewlêr bo Duhok yanî bazarê Akrê hem yê navxwe pir ketin hem jî çîte parêzgehên herêmê. Û gelek caran jî ew berhemê ku zêde bîtin tête hinartin bo parêzgehên Başûr û Naverasta Iraqê û min divê ez behsî babetekî bikim nûke ji bilî ku pîvazê di akirê ye yanî ew pîvazê berde reşî te. welatê Tirkiye.